Baş guhdarên hêja bînerên ezîz bernama gundê me îro em li gundê Babiselam in. Em ê gundê Babiselam ji we re bidin nasîn bi yeka li ku dikeve. Gundê Babiselam başûrî bajarê Dirbêsiyê 18 kîlometre dikeve li alî başûrê. Başûrî gundê Babiselam gundê Mişê Firat Hatayê, rojhilatî wan gundê Tilsekerê, bakurê wan gundê Bîrikêyê û rojavayê wan gundê Se'diya Şêxanê. Ji xwe em li nava gund in, em ê ji xelkê gund bipirsin gelo Babiselam kengî hatiye avakirin, kê navê Babiselam lê kiriye, çima wateya gundê Babiselamê. Hûn dikarin bi me re bimînin em bi hev re her tiştî li gundê Babiselam jiyana wê nas bikin. Merhaba ji te re. Li ser çavê min alî. Navê te bi xêr? Hecî Birahîm. Apê Hecî tu çawa ye? Wallah elhamdulillah. Siheta te çawa ye? Xwedê sihet li gor wî li gor wî emrî birincî. Baş e. Baş tu ji heyata xwe razî ye xweş e. Elhamdulillah. Me zaro mezin kir, me riya wan spî kir û em jî heyana hene. E baş e. Ma ne nameta Xwedê. Nametê. Lawê lawê min çêbûne. Rast e. Apê Hecî we destpêka we hûn birê li ku bûn ya hûn ev te we Erebo. Belê. Em li Delîkê bûn. Hûn Delîkê. Ji emrê emrê min asasî ez ne li Delîkê çêbûm. Em li Tirkiyê çêbûne. Nav xalanê me bê dayîte ya xwe ji ber eskeriya Tirkiyê reviyan bavê me hat nav merivê xwe. Ha Delîkê. Ya Delîk û merek em şêh veke. Belê rast e. Îro îro kesê me li vir tune yê ille şlûr mane. Belê. Îja hûn di di kijan tarîxê de hatin li vir em bêjin? Şêst û siya de. Şêst siya din. We hat Bab Selam. Me hat ji em bê erd bûn me hat hezar dorim ji xwediyê gund kir. Ji xwediyê gund ana kes li vir tune. Belê. Xwediyê gund birê Elî Îs birê Ferhan bû. Belê. Ferhanê Îso Xenamî. Belê. Ew jî hinek Elî rû hebû firot û hema kes ara ji wan gund nemaye em in. Me ji xwe kir hezar dorimak me jê kirî. Û em li wî gundê rûştine. Belê Apê Hecî bêtir we li gund çi kir, we çi nekir, çi tê bala te li gund? Li vir ya li wir? Li vir. Li Babi Selam. Li vir em xwedî pez jî bûn û em xwedî zeraet jî bûn. Belê. Me zeraet jî dikir û me pez jî xwedî dikir. Pezê me hal bir sê çar simî me xwedî dikir em çûn beriyê. Wê dawî nerî coyê beriyê nexweş bû me terikan me dev behsin kir. Traktor û derasa û zarokê me ser vêya şixulî û ma şixulî heya neşî. Heta ne jî înî û kerê zeraetê dikin. Zerasê me ehwan dikin û traktor em zeraetê dikin û em xwe ced jî diçin û kar dikin. Belê. Hûn ji bi van derasa traktora ji xwe ji derve jî dişixulin. Ji derve şixulin erê. Ama ew ê me bi traktorê milkê me pir tune. Belê rast e. Ama ê ji derve dixwarin ji xwe re bi cire dixwarin. Bêtir hûn karê ziraeta avî dikin ya ê bejî dikin? Xwedê avî jî bi dest me dikevin diçinin. Belê. Û edî diçin heya berî cem derin ha mentiqa ciwan û me ciwan îsa me ciwan diçinin. Belê. Eywa. Hûn çandînê hûn bi xwe li wir dikin ji xwe tiştî ya na? Na, beriyê me sama kêfa min beriyê nayê. Belê. Ez welat em xwe berê me dikir ana welat jî nema distê me dikeve xweşikî me mîr mîr me îcaz kir ha îsal sê sal me devî bîra jî bira dayî xwediyê bîra jî nema xweşikî dil me re na îsal du sal xêr çêbûyî ew jî timaya wan çû ser ama heyan em dişxolin yani xwe bîra te bi xeyrî te biçinin. Belê. Bi girt. Belê apê Hecî niha ew têkiliyê ê nava civakê ew Tedî mesela adetê eşaira çûn û hatim ser hevdû de heye li gund heye li gunda gişî helat. Berê gund bê ode û bê qehwe tune bû, bê muxtar tune bû. Belê. Cemata wan êvarî karê xwe bihatana êvarî oda rûniştin. Ew rewşa oda gelekî xweş bû bi alemê re. Civak digeriya. Civak zilam bi tenê bûn û qehwa wan û ana îca bû yek milatê televîzyon de. Yani nema derê ode neman. Ode jî hatine lan. Ode jî muxtara berê kisê alemê bû. Dî ket heser şolê wan nema ne karkek şedê kir û nema qehwe jî çêkir. Belê, wan jî dev ji oda ber. Wan jî dev ji oda ber. Dara oda wan sekîn û ê xerab bû. Erê, rast e. Ew civata oda nema. Civata oda nema. Belê saet xweş ba pê hecî. Ser serê. Em kêfxweş bûme te dî. Gelek Xwedê sihetê bi te de inşallah. Kêf bûm xweş bim bo. Belê ji xwe niha li kêleka min dayik jî heye û bav jî hazir e, hevjînê hev in. Em ê li ser jiyana wan li gundê Babselam çawa derbas in em ê ji her deya jî bipirsin. Em ê destpêkê her cem dayikê ji dayikê pirsin. Yadê merheba ji te re. Ehlen û sehlen serçava. Navê te bi xêr? Xezalê. Dayika Xezalê tu çawa yî? Baş, sax be. Siheta te çawa yî? Xwedê sihet taban e. Taban e. Erê wele. De inşallah Xwedê Teala sihetê bide te de inşallah. Sax Rabbi. Xwedê ji te razî. Yadê tu ji Ewûdê tu li Babiselam bû ya ya tu li vir zewicî? Erê li vir zewicî me. Ez ji Delîkê hatim vir. Ha tu ji Delîkê hat Babiselam. Erê. Yadê ca tu li Babiselam we çi kir, we çi nekir, çi tê bala te? Çawa derbas bû jiyana û heyata we li gundê Babiselam? Heyata me pez bû û em koçer bûn û ev heyata me ev bû. Em li beriyê bûn û em li kar bû em ev heyata me ev. Yanî heyata we bi koçerî derbas bû? Evet koçerî heya heya me çend berî çend sala me pez firot û em koçeriyê kir. Yadê koçeriya we bi pez re hûn diçûn heya kî de diçûn ji ku de? Û em gelekî diçûn em bi beriyê kişî digeriyan. Kî de beriya we cihê dûr kî de bû gelekî? Çayê Ebdilezîzê. Çayê Ebdilezîzê, çayê Bêda, binya çayê Bêda em li gişî geriyan. Em li gişî geriyan. We çi dikir li beriyê mesela karê we wê çaxê hûn diçûn beriyê karê jina çi bû li beriyê? Karê me dotina pez bû û dew bû me dikila. Belê. Dotina dot pez didot. Pez me dot û me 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 yand û me dikir mas me dikir me îca dikir dew dikila me dikir rûn. Karê me ev bû. E dewkilan çawa bû? Zehmet bûn? Ew dewkilan ne zehmet bû? Ma çawa ne zehmet bû? We serê sibê çi wextê dest pê dikir? Tî berê digot dengê meşkê tê ji dûr ve. Ma em saet yek radibûn, şev em radibûn. Ne ne sibe em radibûn, em gelekî bi şev radibûn. Pir bû. Encax me xelas dikir. Yanî bi şevê hûn radibûn? Ew ya rohila me bi zor xelas dikir. We bi zor xelas dikir. Ecadê bi beriyê wekî di ji xênî dewkilanê û pez we çi dikir? We av jî tanî ekîd? Erê me av jî tanî. Em çûn kanîbûn me çû ji kaniya av tanî. We ji kaniya av tanî. Ê ew heyata koçeriyê çawa bû? Xweş bû, zehmet bû? Wila ji ana xweştir bû. Teva zehmetiyê wê jî? Tev wî karê pir jî ji ana xweştir bû. Ne zehmet bû ew koçerî, pezdotin? Belê zehmet bû bes em jî xurt bûn û me giş dikir û nexema me bû jî. Ew ne xema ew. Ya dê piştî ya hûn ji beriyê vedigeran hûn hatin Babê Selam we çi dikir? Ka li kar we çi? Me kar îcad bû havîn me encax pûş bida hevdû ji bo pez û me bênder hûr bikirana me karê werî bû me ji bo pez ev dikir. Kaçê dikir. We kaçê Me dikir ka ji bo pez. Ew we di pûş de we giş bi melê bad da hev. Erê me bi melê bad da hevdû me bi ereba tanî me bi tirêla tanî ev Karê me. Berê jina ku piştî ya ji tanî bi hoka tanî. Erê ew jî hebû. Te piştî jî anîne ew piştî. Erê piştî jî anî. Zehmet bû ew piştî. Ê ma ça kar giş zehmet bû me hem piştî jî pir anîn. Ava bîra we ava hêlê bû ava we ne hêlê bû. Ava me a hêlê bû a di wê binyahan de bû bîra me li wir bû me ava hêlê bû me. We dikişand yek jinekê du jina dikişand yek ji li ber dewlê dima. Wexta ava pir heşa me heywan tedî ker me dixist hêlê û me ji xwe re pê pez av dida me pê ki ava xwe da tanî dewl mezin bû. Ê baş ye dê saet xweş bê. Sax be. Ka ez li cem apê min apê min jî ka em wî jî nas bikin. Navê te bi xêr? Mehmûd Hec Kermo. Apê Mehmûd tu çawa yî? Moy canê te sax be. Baş. Ê apê Mehmûd wek dibêjin destê we dar kir we we jî çi kir we çi nedikir li Babi Selam? Bi xwedê me şivanî kir gelekî. Û em li beriya geriyan sê çar meha em diçûn beriya. Ji Tirêfa û heya Man'iyê û heya Ebû Tûsa û Xirêzîra û Secîlya em gişî me kir. Û me yanî me tu bo karê pez ji ême ji pez pê wê çaxê kar tune bû teman li welatê me. Belê. Gişk karê pez bû. Ê mecbûr bû îjan bihatene havîne ancax me kaya wî bide hevdû ancax me. Apê Mehmûd mesela ew bi cihê hûn diçûnê koçeriyê hûn bi meşê diçûn ya bi Me 6-7 roj na mal bi kamyona diçû pez hema 6-7 roja em ê pêr bimeşiyane heya me bigihanda erdê beriyê. Erdê beriyê. Ha. Ji ber ku taban ji vir di berxê biçû bû ji wê dija hat bû berxê hêlî îjan pez ca di 6-7 roja dihatin welatê xwe. Ji ha derase derdiket çêra welatê me çêdibû me pezê xwe îdare dikir û karê me ew bû yanî sal 12 meş pez pê tune bû yanî ha. Tu kar mar wê çaxê wana bîr mîr tune bû tiştek tune bû ille ille pez. Pez bû. Ha ama icarê ew kîtin ji me em hizbîtî jî gelekî dikin kem der ew çel sel û pê ser em hizbî ha wa sûretê mielimî min ji me ji bo tune. Belê. Piştî em bêjin we pez terikan we çi kir we çi nekir? Ê ha îca pişt 80 de me pez terikan me ji xwe îca derase kirî. Derase. Ha me sê sala derase li cema ma ca me derase firot me derase ak dikir û axir vî şiklê hanî müstemir yanî karê me mesela karê felaha bû kartî karê welêt bû yanî ha. Me ev karana dikir. Û xwedê me yanî bi nisbetî min tu kayê bijî yanî me eskerî çar pênc sal pênc sê sal û nîva eskerî jî kir li a nîzamê teban ha. Belê. Û ev heyata me wilo. Hat were derbas. Erê wala şawil ev karê me bû. Yani ev teban we ma me. Belê em bijin li Babiselam meselen oda we hebû oda gund. Oda cem me tune bû. Oda li gund tune bû. Na tune bû. Bes delîkê û meleke û taban wana merivê me li hebû ceman. Belê. Ama li vir tune bû na rast tune bû. Erê wala. Ev karê me heyata me ev wek vê ev bû tişkî di tune bû yani. Baş e saet xweş apo. Wî ehlen we sehlen. Allah yselmek. Te hevalê te te ser çavan hûn Çavê te neşê. Û Xwedê Teala we bistirîne û ve wacibeke xweş û minasib û adî. Birayê hevin kiştike heye. Belê ji xwe niha em nava gund in. Hemwelatiyekî gund li cem min e. Ji xwe li vê de li kêleka me mesmeke a masiya cihê kedîkirina masiya jî li kêleka me yî û em ê ser jiyana masiya û li ser jiyana gund em ê bi wî hemwelatî re em destpêkê wî nas bikin. Merheba. Ehla û sehla serçava. Navê te bi xêr? Zibêrê Silêmanê Heşkermo. Kuniya me Heş Silêman. Zibêr tu çawa yî? Sax bê, Xwedê ji we razî bê. Zibêr ji xwe ev gund niha malbata Heşkermo. Malbata kalikê we yî bavê we wan ava kirî halê hazir. Ya we hûn ji ewil dihatin vir ya we kalikê we ava kir. Em dixwazin ji te nas bikin gund çawa hatî ava kirin? Na. Gund berê Elî Îso ava kiribû. Elî Îso. Elî Îso ava kiribû, ava kiribû ew li gund bû. Hecî Beşîr cîrankî me yê tatê ew jî pêr hatibû. Belê. Vê taliyê kalkê me hat Delîkê. Dora 10 sala 12 sala Delîkê me hat 1000 dolim ji Elî Îso li Babiselam kirî. Belê. Em ji şêst û çara dihatinê Babiselam. Babiselam berî wê bi çend sala li gorî te hatiye ava kirin? Ê walla li gor malûmatê ez zanim. Ê boş bavê xwe ji kalikê xwe. Kalikê xwe li dora 10 sala yî. 10 sala yî. 10 12 yî. Yani em karin bi dîroka Babiselam ve diger salê 50 55 a. 50 50 yî 56 yî ava yî. Belê. Ji ber piştî wek dibêjî we li destê we dar girt li Babiselam. We çi dikir, we çi nekir, jiyana we çawa derbas dibû? Xwedê jiyana me yani kalkê me hat malî baş bû, malî pir bû, alem gûşî cîranê me giz zanin. Belê. Dora we çaxê dora 500 600 mîwî çêbû, hat gund kirî. Em li vir bû, me rabû piştî pez, ewil pez bû, vê tariyê jî me hesin kirî, derase û traktor û hesinê me kirî. Haliye jî ana karê me ziraetê. Topraxa Babiselam çi xwe heye? 3.5. 3000 û 600 hewa. Belê. Niha em bijîn avaya gund çi xwest, çend mal li gund dijîn? Ana li gund em dora 12 malan. 12 malan. Gundê Babiselam 12 malan. Mala apanê me hene, mala Hec Birayê me ne zarê wan çûne beled, layê apê me yek diçûye beled. Belê. Birê me yek li beled mamoste ne, ji van êm hamîn û êm mamoste ne û ji beled mala. Belê niha em bijîn li gund te got erdê we bejî aviyê li Babiselam. Na erdê me giş bejî. Bejiyê. Bes bîrek me sethî heye, bîrek dê me sethî heye, şolê razaza mazaza tiştkî wa hindik pazê 20 dolma ma didin. 20 20 dolma av didin. Belê niha ji xwe li vê der kêleka me ji xwe cihê kedîkirina masiya jî heye. Ev jî bi xwe a te yê te çêkirî. Ma çêkirin yek diberê çêkiribû ve a didayî. Belê ev niha çawa hûn çi sûdê ji wan digirin yan na? Fêdê hûn dikin ji wan e? Fêde em çêlika tînin. Çêlika. Çêlika tînin. Heya wezna dibe kîlo kîlo nîvek eman difiroşin. Yanî fêdak baş tê heye, heye hene. Ha baş in ha. Baş tê hene. Ji xênî masiya pêv hûn çi karî li niha halê hazir li gund dikin? Ev ev mahsîn em baxça çê dikin em zadê xwe Yanî baxça ji bo firotinê ji hûn çê dikin tiştekî? Em çê dikin şolê 5 dolma 6 dolma carna 10 dolma em çê dikin. Belê. Belê saet xweş be. Ya ala wesala ser çava. Çavê te neêşê. Belê ji xwe niha em hînê li gundê Babiselam in, ji xwe li kêleka em paş min xuya dibin dar in. Li cem min jî him welatiyekê Babiselam û him kevaniya malê dayika zarokayî. Ka em ê wê jî nas bikin, em ji wê jî bipirsin. Merhaba ji te. Ehlen sehlen ser çawa. Navê te bi xêr? Emşa Mehmûd Silêman. Emşa çawa yî? Sağ ol elhamdülillah Xwedê ji te razî be. Emşa bi xwe tu li vir zewicî ya mala bavê te li vir bû? Mala bavê min li vir. Gundê. Li gundê. Gundê. Tu li gund zewicî jî? Cemla ya apê xwe. Ê baş Xwedê we bihêlî ji hev dûrê. Yanî hûn tu ji gund derneketî? Na. Tu li gund çêbûyî? Li gund çêbûm, li gund mêr jî kirî. Li gund mêr jî kirî, zewicî jî bi apê xwe re û jiyana we berdewam e. Belê hemşa ez dixwazim hinek tişt te nas bikin. Li gundê Babiselam mesela te bîr bir wek dibêje we jiyan nas kir. We çi kir, we çi nekir, qîzaniya xwe, piştî zewaca xwe Babiselam. Xwedê karê malê pembo me çixor çêdikir, bîra me sethî bû me pembo çêdikir, karê ev, karê me ev bû. Karê pembo bû, baxçe me çêdikirin, bîstan me çêdikirin, tiştê werê me çêdikirin. Bîstan. Bîstanê we bejî ya avî bû? Na avî bû. Belê niha hûn hînî ji baxça çêdikin we bû? Xwedê şixulê malê ne şixulê yanî hindikê em çêdikin nema pir çêdikin. Nema pir çêdikin. Tu bi xwe hîn tê di şixulê di baxça de? Na ez nema karim. Niha em bêjin Babi Selam digot ava we te'l bû şêrîn bû? Ava me ewilî te'l bû. Pêşiya gund bîrek me hebû avayê te'l bû. Me rabû ji xwe re bîrek kola û me xezanekî mezin danî ser. Û me ji xwe re henefî lê xistin û me gişa ji malê me gişa jê dibirin. Heja gişa ji xwe re kola. Berî em bêjin hûn bîrê bikolin, bîra ava te'l û ava şîrîn ji ku tanî? Me ji wî gundê vî alî Se'dî me tanî ji bo çayê, ji bo vexwarinê me ji xwe re tanî. Ji bo çeka? Na, dibû ji bo çeka me yanî çek pê dihat şiştin. Belê. Me ji vexwarinê re ji çayê re nedibû. We bi çi tanî ji Se'dî hevir? Ne dûr bû ji bo we? Ça ma dûr bû. Wele me beroşa tanî da ser serê xwe me tanî. We beroşa da ser serê xwe? Ser serê xwe me tanî. Carna bîdon bi ji xwe re seyare heba çû tanî ahorî. Vî hayî me tanî. Belê em bêjin jin nahana bi giştî li Babi Selam çi dikin? Halê hazir. Xwedê ê mamoste mamoste ne. Derin dewamê xwe û ê dijî betal in. Karê mala xwe pêvtinê. Karê malê dikin. Karê wan ev. Ji xwe ê dayik kevantiyê dikin. Dayik kevanî û keçik jî mamoste ne û ê derin dixwînin bekalorya anî derin ji xwe re dewamê. Keçikê me û bûkê me jî dewa mamoste ne. Ev in. Ê baş e saet xweş be hemşa. Ehlen û sehlen ser çava. Çavê te neêşê. Sağ ol. Belê guhdarê me hêja hinê ji xwe gerra me li nava gund em digerin. Hemwelatiyekî li vê dire pes xwedî dike, sewala xwedî dike ka em ê ji wî jî pirsin em wî nas bikin. Merhaba. Ehla û sehlen ser çawa. Navê te bi xêr? Faiz. Faiz tu çawa yî? Baş elhamdulillah sax be. Faiz tu ev pezê te yî? Elhamdulillah. Tu yani tu pes xwedî dike. Erê wala ez xwedî dikim. Di malê de ê pes xwedî dikitî. Keç min pêvtin ez xwedî dikim. Ev baş e. Yani tu îdara vî pezî dikî. Niha hebkî em dixwazin pez jiyana û pez re li gundê Bab Selam çawa derbas dibe? Hûn çawa xwedî dikin? Îşet çawa ye şita pez re? Xwedê îşet îsal elef e. Rojê sê dana elef didin wan û di hundir de ne. Wextê dibînin têlê de ne. Belê. Çima buhar tune çênebûyî? Xwedê buhar tune ji baran tune. Baran tune û buhar tune. Erdê we avî tune çayir ma te cêr çênekiriye. Xwedê erdê me ev tiştê te dibînî ew jî imkanî tune yê. Kehrebe nayê ser kehrebeyê kehrebe tune. Belê. Niha em bijin tu ziftanî êm dikî tu havînî? Havînî çol pirêzen e. Tu derdikeve ya tu gund dimîne? Gund im xwedê em sibê derin ber wan û êvarî em tînin malê. Tînin malê. Em bijin tu ji pes çiqasî fêm dikî? Mesela nexweşta pezek nexweş dikeve, tu nas dikî nexweş dikeve ya tu derman dikî? Xwedê hesebê nexweşiyê em em derman dikin. Em sibê êvarî navin em zanin çi heywan nexweş e çi Zayîf e çi qelew û çi wilo hesebê zanebûna xwe em. Niha em bêjin gelek niha dema vê teriyê dibê pezê wan salê du cara dizê. Li cem we jî werê hey tiştekî. Xwedê hen di nav re hene. Ak zû dizê dîsa beran dixwe dizê. Yanî salê du cara pez dizê. Hinek e ne giş. Belê. Niha îsal çawa ye mesela fêda îsal pez çawa ye ji we re? Xwedê baş îsal. Îsal baş bes hinkî ev elef te'del me kir. Elef. Yani ba ceh û ka. Xwedê ceh û ka Buhayê. Buhayê û û gelek jî çû her sal şînkayî çê dibû çol çê dibû nedixwarin îsal xwarin gelek xwarin. Îsal baran jî tune. Baran tune. E çawa jiyana pez xweş e? Ji Xwedê xweş e ji hez dikim e. Yani tu ji karê pez bêtir hez dikî jî ê çandiniyê ziraetê. Karê ziraetê jî xweş e bes pez wensawî bêtir heyî û nefsa me re lê heyî bêtir. Yani tu derdikeve pez re çolê tu vî pezî bi hev re dimîne. Xweş wens wensa pez heyî. Belê. Belê saet xweş bê. Ser çavê me ehla û sehlen. Çavê te neşî. Gelkî bi xêr. Spas. Belê ji xwe niha li kêleka min du dayik hene ka em ê ji wan bipirsin gelo jiyana wan li gundê Babiselam çawa derbas dibe. Em wan nas bikin destpêkê. Merhaba ji te re. Ehlen û sehlen. Navê te bi xêr? Gulîstan. Dayika Gulîstan tu çawa yî? Sax bû. Wela ne sax im û ez rûniştî me û êşa dilim min re yê û. Xwe Teala te şifa bike. Û ez nikarim karek bikim, emelek bikim û werê ez sibê heya êvarê ser cîkê xwe me û bi Xwedê carna zarokek tînin cem me ez lê em qate me û dixwim û vedixwim û ez nikarim cihê xwe re. Xwe Teala sihetê bide de inşallah. Xwedê ji te razî be. İnşallah Xwe Teala te şifa bike. Xwedê îmanê bide de. Ya dê te got hebkî nexweş e em ji gelkî ter naştexilin em ê hinekî Erê wellahî şa dilim min re yî dilê me yanî hema hesêbkî min raso danîn û çik danîn ez yanî ne gelekî me. Ne gelekî. Xwe Teala te şifa bike. Xwedê ji te razî be. Xwedê te sihetê bide de inşallah. Xwedê xwe bistirîne. Belê ji xwe em ê dayika dil kêleka em hey em bêtir em ê ji wê tişta nas bikin. Merhaba ji te re. Ehla û sehla ser çawa. Navê te bi xêr? Nûra. Nûra tu çawa yî? Baş im hemdullah tu sax bî. Ji xwe Nûra dayika me adê dibê nexweş me got em pir pêr naştexilin. Em ê hebkî bi te re biştexilin li ser Nûra mala bavê te li vir zewicî mala bavê te li vir in em li gundê Babisela. Na ez vir zewicîm. Zû di te hatî vir? Hev 40 sal. 40 sal tu li vir li Babiselamê. Car cara tu dirî ziyaretê. Erê erê ster. Dirî mala bavê xwe ziyara. Ê belê em bijin ji xwe mesela em bijin tu ji welatekî hatî welatekî. Ji ser xetê hat binya bin xetê. Çi ferq hebû mesela li ser xetê û bin xetê? Ji ter xerîb hat mesela li vê de wê de. Wela wê çaxê cahil bûm min nizanîbû we rê ez nedihatim. Te nizanî. Na. Serxet ji min ji vir xweştir e. Yani te zanî bawerê zehmet û xerîbî heye? Te li vir nezewicî? Na walla. Bijin te li Babi Selam zewicî çawa bû jiyana we, heyata we, debara we çawa derbas dibû? Çawa jiyana Babi Selam xweş e, ne xweş e? Walla ne zêde. Ne zêde. Yani ne dilê te ye? Na. Tu dixwazî vegere mala bavê. Mala bavê xwe Dikûkê. Dikûk ser xweş tê. Xweş. Tu bêriya ehlê xwe dikî? Erê ez bêriya ehlê xwe dikim. Tu têkiliya bi wan dikî telefonê diştexile naştexile? Erê telefonê carna bi wan diştexile. Belê. Erê. Niha li vê de em bêjin tu kar çi karê jina li ba bi selam hûn çi dikin? Hûn heywana xwedê dikin. Pez xwedê dikin. Wekî di tu karê hûn nakin. Na wala em tu karî nakin. Belê. Belê saet xweş bê. Sax bê. Xwedê Teala sihetê bide we. Serçava. Çavê te nêşê. Sax. Belê li xwe li kêleka min ha mamosteyê dibistana kurdî li vir ê. Em ê hinek tişta ji wî nas bikin li gundê Babselam çawa derbas dibe. Merhaba. Serçawe Husên e. Navê te bi xêr? Xemgîn Silêman. Xemgîn tu çawa yî? Sax bê, çawa nî? Sax bê. Xemgîn ji xwe li Babselam em bijin niha hûn mamostetiyê dikin. Belê. Ma dibistana we kevn e dibistana Babselam? Dibistana Babselam ji 83 de hatiye avakirin. 83. Ev 6 sal kurdî lê tê dayîn. Belê. Jimara şagirtê me nêzî 20 25 şagirtayî. Belê. Ev kurdiyê din û ji xwe Ji xeynî kurdî çi zimanê di hûn didin? Belê ema hesak tenê erebî ne ne pir e. Hesak erebî. Hesak erebî. İngilîzî tişkî Frensî? Belê İngilîzî û erebî tenê ya. İngilîzî û erebî. Zimanê beyanî jê dibêjin. Erê. Belê. Hûn wê didin. Te got 25 şagirtê we hene? Belê dor 25 şagirtayî. Çend mamoste hûn li dibistanê ne? Em nêzîkî sê mamosta ne. Sê mamoste. Belê. Hûn sibêha nîro ya pişt nîro? Na ez sibeha nîroyî. Sibêha nîro. Hûn ya sibehayî. Ha sibehayî. Belê. Çawa hezkirina şagirta çawa yî? Belê zimanê wan re zimanê dayikê re. Belê nêzîkbûna wan ji zimanê dayika wan re û bi awayekî xweş nêzîkî tevlî tevlî perwerdeyê jî dibin û yani hezkirin di navbera wan de heye ji mamosteyê xwe jî hez dikin, ji hevalên xwe hez dikin, ji wêneyên xwe hez dikin. Yani bêtir ji wêneya hez dikin meselen bi kurdî ji bo wan ne ne Belê yani ne giran e. Belê. Belê ser wan ne giran e. Mesela belkî we we bi erebî di dema xwe dixwend berê. Belê me bi erebî dixwend anan ha ewan kurdî dixwînin ji wan seheltir bû. Yani wexta hûn wek bêjê didin şagirta hûn ew ferqe yên û zû hiltînin. Belê zûtir hiltînin yani bi îtibar û zimanê wan mînakekê ji wan tînê zûtir fêhm tîn. Zûtir dikin. Belê ji ber ku zimanê dayika wan yani. Belê gelek spas. Spas ji bo te jî ji bo Belê ji xwe gera me em digerin em ji xwe li kêleka min di jinê ciwan him mamoste ne û jinê ciwan in ê gundê Babiselam in. Em ê ser jiyana wan li ser mamostetiya wan ji wan bipirsin em ê destpêkê wan nas bikin. Merhaba. Wele Navê te bixêr? Mahabat Silêman. Mahabat tu çawa yî? Baş im Berat Salman. Mahabat ji xwe tu em ji keçeke Babiselam. Belê. Em bijîn wek keç niha nifşê ne hûn çi dikin li Babiselam? Wala sêr bê wan derin ji bo xwendinê. Belê. Û ê yek di malê dimînin jî ew jî bikûn kar nî dikin yanî kar nî tişt nî dikin derin wezîfet nî din. Û kar nî yanî yek der wezîfeyê belediyê û karê wilo dikin. Û nifşê ne wilo. Yani nifşê niha niha hûn giş di di kara de dixebitin. Giş kara dikin. Belê ka em hevala te jî nas bikin. Merheba. Hele secava. Navê te bixêr? Mîdya Silêman. Mîdya tu çawa yî? Baş, sağ ol. Mîdya tu xwe te him di dayikî jî û tu mamosteyê jî. Belê. Û em bêjin te hemwelatiyeke Babiselamê. Niha roşa we çawa ye a dibistanê a şagirta çawa ye? Xwedê roşa me xweş e pir xweş. Baş e. Pir baş e roşa me dibistanê em xweş e yanî gelkî xweş e. Niha hûn bi giştî çend mamoste li gund in? Em sê mamoste ne. Sê mamoste ne. Erê. Û çawa şagirtnê hezkirina zimanê dayikê çawa ye ji şagirta re? Şagirt bi xwe û ji dibistanê gelkî hez dikin. Ji ziman gelkî hez dikin. Zimanê dayikê. Ziman gelkî hez dikin. Sibe yanî bawer nakim sibe bibin dibistanê. Belê. Erê û em yanî dema malê jî ew çiqwa bimînin jî gelkî bi wan xweş e. Belê. Belê te got ji xwe li gund Çend şagirtê we bi giştî hene? Dor bîstay. Bîstay. Gişî ji ber di saf tenê ne te dê di ref tenê ne. Di ref hene. 20 heb tenê ji me. Niha meselen em bêjin demê şoreşê gelek derfet ji bo jina li gunda hat vekirin. Çawa gundê Babiselam çawa bû ji bo jinê derfetê vebûn? Xwedê me em hebkî tedî em çepin jî gundê me. Dûr hebkî. Bi Xwedê sala ewil me vekir jî me ji gelek jinê gund dir vekir. Me gelekî rêwan dida ziman. Dihatin cim medresê dibistanê min rêwan dida. Ji bo zaroka xwe ji bo tedî rê zaroka xwe bidin. Bes ji cê pêv yanî kes nema hat. Kes nema hat. Bes ewliyayê hatin. Belê ewliyayê hatin. Yani dixwestin bielimi zimanê dixwestin. Gelekî dixwestin û gelek elimîn jî. Gelek elimîn. Gelek elimîn. Belê saet xweş be. Saeta we xweş be. Belê guhdarê me hêja bînerê me yê ezîz ji xwe em hêdî hêdî em gaştin dawiya bernama xwe îro li gundê Babiselam. Belê me gelek tişt li gundê Babiselam nas kirin. Gundê Babiselam ji xwe gundekî ne zêde pir mezin e. Nêzî 12 15 malbat tê de hene. Ji xwe du malbat li gundê Babiselam hene. Malbatek ji xwe bêtir piraniya wan azîzan e, êdî jî tatin tê naskirin. Ji xwe xwediyê ê ku gund ava kiriyê Elê Îsoyê. Ji xwe ew malbat niha ne li vir in. Xwediyê gundê ku ava kirin Elê Îso, Elê Îso xwe çûyê ne li jiyanê. Bêtir debara ehlê gund li ser ziraetê ye û sewal xwedîkirinê ye. Ziraeta wan jî bi giştî bejî ye. Yanî ew bîrê behrî, bîrê kwîr ne kolanê li gundê Babiselam. Bi ziraeta wan bi giştî bejî ye û sewala xwedî dikin, pez xwedî dikin, mirîşka xwedî dikin, heywana xwedî dikin. Yanî ji debara wan, îşeta wan li ser pez û Ziraeta a bejî ne a avî ye. Li vir jî em gaştin dawiya xeleka xwe îro. Heya gundekî din, heya bernamak din ê. Li hêviya me bimînin, bimînin di nava xêr û xweşiyê de.